Dem baş guhdarên hêja ji bernameya dergeha wêjeyê dem baş. Ji bernameya dergeha wêjeyê dem baş guhdarên hêja ez Roza Metîna bi bernameyekê nû li pêşberî we me di bernama Hefta Borî de me behsa cejna gahan kiribû. Di vê bernama xwe de jî ez ê balê bikişînim ser mijara dengbêjiyê, çîroka jiyana dengbêjan Emir Eyşeşan. Dîsa meselokeke Kurd ez ê ji we re bêjim. Du mamik heye ez ê ji we bipirsim û pişt re jî ez ê çend helbestên me farqînî helbestkar û nivîskarê ku niha di girtîgehê de ye ez ê çend helbestê wî bixwînim. Dengbêjî ji xwe hem çand hem ji wêjeyeke devkî ye û em dikarin bêjin bingeha çandê ava dike, hunerê ava dike, bingeha ziman ava dike, hafzaya civakê yê dîroka gelekî rave dike, erdîgariya gelekî rave dike, rastiya civakê derdixe pêş. Gelek çîrokan di nava xwe de dihewîne, evînê, êşê, xıyanetê, derd û kul, berxwedanê, gelek tiştî di nava xwe de dihewîne û gelê Kurd jî di warê dengbêjiyê di gelekî pêşketî. Xwedî dîrokeke kevnara dengbêjiyê ye gelek berhemên folklorê heta niha ye, yanî berhemên folkloreyên gelê Kurd heta niha bi sayê dengbêjiyê hatiye roja îro û gelek dengbêjên hêja hene, yanî ji Evdalê Zeynîkê bigire heta Gulê, ji Gazim bigire heta Sûsîka Sîmo bigire heta Eyşeşan, Karapetê Xaçû, yanî gelek dengbêj hem jin hem mêr em dikarin niha li vir navê wan bêje. Lê dengbêjî bi hestê jinê hatiye gotin. Dibe ku ji ber ku em bêjin desthilatdariya mêr îro heye, gelek em bêjin kilamên dengbêjiyê bi devê dengbêjên mêr hatibe gotin, lê belê di eslê xwe de wexta em koka wê dikole bi hestê jinê hatiye honandin û gelek jinên hêja jî ji bo vê çanda dengbêjiyê ji nifşên li dû xwe bihêle gelek li ber xwe jî dane, yanî tevî hemî şerd û mercên dijwar. Yani gelek dengbêjên jin ji ber ku malbatên wan nedixwestin jin strana bêje, kilaman bêje, ji ber ku em bêjin dibin bandora zihniyeteke feodal de mabûn, yani ji ber zextên civakê, ji ber zextên malbatê gelek dengbêjên jin em bêjin têkoşîneke mezin dane ji bo ku jiyana xwe bidomîn û ji bo ku wê hunera xwe bidomînin. Ji yek ji vanan jî Eyşeşan bi xwe ye, dengbêj Eyşeşanim. Em dikarin bêjin çanda dengbêjiyê bûye mijara gelek kesên navdar jî, yani gelek kesên biyan jî, yani mesela Mînorskî bi xwe jî behsa vê yekê dike, yani çanda dengbêjiyê dike û gelek kesên biyan hîn ku navê wan nayê bîra min û pesnê çanda dengbêjiyê vedidin jî heye. Yani em dikarin bêjin çanda dengbêjiya kevnariya gelê Kurd bala gelek kesên biyan jî kişandiye. Elbet mirov dikar bernameyekê de bi awayekî dûdirêj behsa çanda dengbêjiyê bike ji ber ku bi rastî jî mijareke kûr û berfireh e. Niha ez dixwazim hinekî balê bikişînim ser jiyana Eyşeşan. Rastiyek me heye em dema ku kesên hunermend, kesên nivîskar, kesên helbestkar, kesên
ام بیژن سیاست مدار اکتیویست جبو کو ام جیانا وی روژه ام باش فهم بکن دوی هنگی ام جیانا وان کسان باش ناس بک یعنی حتی کتو جیانا هنرمندکی هلوسکارکی سیاست مدارکی نزانبه تی باش تی نگیش کچ نویساندی سر چه نویساندی لو ماجی او زانینا جیانا وان لو ما گلکی گرینگه و اف کسایتانا براستیشی گلک باندور لسر جیانی جی کرن لسر جواکی جی کرنم قد فرق ناک yani دبه کو شانوگر بجی دبه کو هنرمند بجی دبه کو نویسکار بجی دبه کو سیاست مدار بجی باندوره که مزن لسر جواکی جی کریه یک جواناش خو عیششانه yani عیششان دمان دمیدش خودی پرگاله دنگی کردیشی yani هم به دنگی خو هم به سگنا خو هم به هلوستا خو یک جوانه عیششان کو باندوره که مثل سر جواکی کریه عیششان ده سال 1938 ده لپایتختا کردستانی لآمده جدایک دبه و ده 18 کانون 1996 ده جی لی ازمیره ده چه بر دلووانی آخوا شخو گلک دنگ بیش براستی جو اختاد دولی دنیره جیانا سرگونه درکتی پیش بریوان یعنی جبر شرد و مرجین گلو ولاتی خواه yani دو آلیا تکوشیندانه جو آلیه که لدجی سیستما کو ام بیجن چانداوی هنراوی زمانوی ناسنامه آوی تونه ده حسبینه لدجی سیستمی کوی رول هر چارالیان کردستانیشی اف سیستم مخابن هین دمریه دیده هم لدجی ویکی هم جی لدجی زختین جواکی جی لبرخودایه شخوا وکی بسکا بریش مگو یک جوانا دنگ بیش عیششانه هم عیشه خان هم عیشانا علیشی وکی واهر دناواناشی تناس کرن باوی عیششان جی دنگ بیشه که گلک دنگ بیشه جش بر کو باوی وان دنگ بیش کو بالا وان کشاندی yani او چاندا دنگ بیشه بالا وان کشاندی yani وقتا از جزاروک بو ملکوند بون کالکیم جی هرتم کلامین دنگ بیشه دگود و البت اویک باندورکی لسر بن هشیان زاروکا جی دکم عیشوشان هین زاروک هین گدهی باوی رحمت دکت چه سر دلووانی آخوا عیششان خود جیانا خود هر تم خواستی سترانا بیجن لی وکی بسکابری مکو جبر او سختین جواکی جبر کش آلیه جواکی پرزیدن ندهال قبول کرن مخابن جبرم بیجن او باندورا ذهنیتک فودال لسر جواکی هبو لو ماشی هم دکارم بیجن عیششان با هوایی که راحت او چند خویا دنگ بیشیه دوام نکریه و yani وقتام لدمين بريد نيره هين او باندورا زواجا ده تمني زاروكاتي ده هبو يعني قالك زي ده بو مثلا اشخوا ميناك بدم دايكو باوي من جي وقتا هين 15 سالي بونه بهفره زوجينه yani ev çand yani adeta zavaca da temeni zarokati de mixabin li cem kurda gelekî zêde bû lê niha em dikarin bêjin ne wek berê yani baş e ku niha gelek tişt gorberê ku herî eşeşan ji hîn di temenê zarokatiyê de yani di temenê ciwantiya xwe de bi dozorê tê zewcandin lê belê ew li diş vê ya serî radike
يعني هناك بيجن هالوست وبريارك كو جالية جواكي ناي حبان بن نشان دده او بویج يعني قایل نابه جبروی هاوی جی بری خود ده باجار کردستان دیلوکی لورجی يعني كاري خود دومي لورجي دفج كاري خو برناده راديو كي حريمي دخابتو لسر هنك دكين وكي غازينويان ستران بيجي دكه او لفر البت تهوي حمو زحمتيان دس بجيانك نوجي دك يعني لدجي ام بيجن في ذهنيتا في وضالكو جبركو جن ناهيلن باوايكي راحات چاندو هنرا خو دوام بك لدجي ويا شوارة دهمان دمي دجي دس بجيانك نوجي دكم مقطع من الجيانا قالك هنرمن دنگ بيجن كردان دنيرا مخابن يعني وجيانا سرگون diye جيانا يعني hem sürgün hem jî yani koçber kirin. Em dikarin bêjin eşeşan jî yani hesreta welat kişandî. Di heman demê de jî li gor hinek çavkaniyan tê gotin eşeşan di salên 1963 de ji ber şerdên zehmet ê aboriyê ji dîlokê koçî Stenbolê dike. Li vir jî elbet ew diqada karê xwe de dîsa pêşketinekê bi dest dixî yani li vir karê xwe dike. Lê li vir jî elbet hinek tişt rêya xwe di naçe û li vir jî pişre yani mecbûr dimîne ku biçe Almanyayê. Piştî Almanyayê jî sala 1979 de jî ji vir diçe Bexdayê. Li Bexdayê jî elbet wê têkoşîna xwe ya jiyanê li ser esasên berdewamkirina çand û hunera xwe jî dewam dike yani. Li vir jî wê berxwedanê wê têkoşînê dewam dike. Li vê derê diçe radyoya dengê Bexdayê û li vir jî bi navê Eyşana Elî stranan dibêje. Di wê serdemê de hîn dedî înternet wan di wê serdemê de hîn dedî înternet wan pir pêş neketî yani pir televizyon tune ji ber wî hawî jî radyo zêde dihat guhdarkirin. Em dikarin bêjin di wê serdemê de eşeşan dengê wî gihaştî gelek kesî. û gelek kes jî dibin bandora stranên wê de dibin bandora dengê wê de mane. Eşeşan li bajarên Başûrê Kurdistanê jî konsera dide. Dike derkevser dike li Duhokê, li Musilê, li Hewlêrê. Wê di heman demê de qaset jî tomar dikire. û li vir jî îdî piştên bêjin wextekî di herî İzmîrê. Hîcrê Kanûna 1999 vê carê li İzmîrê ji ber ku bi nexweşiya Penceşêrê dikeve li vira diçe ser dilovaniya xwe. Dedî her wesiyetek hunermendên Kurd hene. Ên ne Kurd jî ku dixwazin Kurdistanê binax bibin yani bên definkirin yek ji vanan jî Aram Tigran bû. Piştre ji ber ku dewleta Tirk nehiş di wê demê Osman Baydemîr hinek Axa Amedê dibe. Tevlî mezelê wî dikim. Digom li Amedê veşêrin.
عیشەشان jî wesiyet dike ku li bajarê lê ji dayîk bûye bêdefînkirin, lê veşartin. Lê belê mixabin ev daxwaza wê pêk nayê. Li ser dengê eyşeşan jî hinek nivîs hatî nivîsandin, hinek em bêjin lêkolîn hatî kirin. Yek ji kesên ku em bêjin li ser dengê eyşeşan şîrove kiriye, hem mamosteyê muzîkê hem jî nivîskar Veysî Varlî tê gotin wî bi xwe ji eyşeşan nas kiriye. Ew her tim tedî nivîsên li ser dengbêjiya wan jî dinivîse. Mesela nivîsek xwe dibêje duwarê stranbêjiyê de eyşeşan xwedî gewrî û pergala dengê Kurdî bû. Divê duwarê gotina stranan de gelek delal û hêja pergala dengê muzîka Kurdî ya oktavek ji hevde navberê newek hev pêk tê û ritmên muzîka Kurdî bikardîne ku ruhê xwe ji girî, coş, kar û şer digire. Duwarê hunermendiya muzîkê de gotî gelek hêja û delal e. Bi rastî jî gelek hunermendên Kurd bi berdêlên mezin yanî wê hunera xwe digêjin nifşên dawiyê. Em bêjin dengbêj Şakiro ji wextan li dengî û guhdar dike belkî ew rîtma dengê wî li dinyayê kêm kes hene ku xwedî wê rîtmeyê. Lê belê hinekî ji em ji aliyê xwedî derketandina li hunermendan jî hinek em lawaz dimînin. Yani xwedî derketandina kesên ku fêdeya wan civakê tê elbette girîng. Yani ev dibe ku hunermend be, ev dibe ku nivîskar be, ev dibe ku parêzvanên mafê birovan be, dibe ku em bêjin aktivîst bin. Yani kesên ku em bêjin fêdeya wan civakê tê elbet xwedî derketandina li wan gelekî girîng yani. Li vê derê heman demê de jî em dengbêja hêja eyşeşan em bi rêzdarî jî bibîr tînin. Em kedawî û têkoşîna wî gelekî pîroz dikin ku xwedî li zimanê Kurdî derketiye, xwedî li hunera Kurdî derketiye. Em bi vê münasebetê eyşeşan jî bibîr tînin. Belêniha jî ez ê ji we re wisa meseloyeke Kurd dîsa Hesen Hemkê li ser navê wî hatiye weşandin, fermana Qeymeqamê Hênê. Qeymeqamê Hênê ferman da ku li Hênê kesek bi kirmanckî zazakî naaxive. Zilamekî kerê xwe bir ber Qeymeqam û bi daran kerê da. Qeymeqam ji dergevanê xwe re got: biçe, binêre, ew zilam dîn bûye, çima li kera xwe dide? Dergevanê Qeymeqam çû ji xwediyê kerê re got: te xêr e, tu çi dawê li vê kerê dike? Wê Qeymeqam te ceza bike. Mêrik got: biçe, ji Qeymeqamê xwe re bêje: ez dixwazim ev kera min wekî dîkan azan bide. Lê dikim nakim ew mîna dîkan bang nade û dest ji zirîna xwe bernade. Bila Qeymeqamê te bê vê meselê çareser bike. Heger karibe çareser bike. Em ê jî li gorî fermana wî tev bigerin û êdî bi tirkî biaxivin. Dergevanê Qeymeqam diçe hal û meseleya zilamê Hênî jê re dibêje. Qeymeqamê Hênê dibêje: tamam heyra, ez wê fermana xwe bi paş ve digirim. Bila Hênî bi zazakiya xwe biaxivin. Belê bi rastî em muxtelên der gelek yanî sa meselok li ser ziman, li ser gelek rastiyên civakî jî heye. Yani bi vê ya bi rastî peyameke xurt tê dayîn ku divê gelê Kurd çawa li zimanê xwe xwedî derkevin. Niha jî tiştanok mamik, du tiştanok û mamik min ji we re amade kiribû.
Ez niha wan bipirsim tiştek min heye bi roj razaye bi şev şiyare. Gelo ev çi ye? Tiştekî min heye bi roj razaye bi şev şiyare. Ev mamik jî bersiva wê şevşevokim. Bi roj gulame bi şevê xatûne debêje ew çi ye? Bi roj gulame bi şevê xatûne debêje ew çi ye? Ez bersiva vê mamikê vê tiştanokê jî bêjim melkis e. Em aliyê dêrikê dibêjin melkis lê li hinek ciya sivnik jî tê gotin û gezik jî tê gotin. Niha jî guhdarên hêja ez dixwazim ji we re çend helbestên menfarkînî jî bixwînim ku menfarkînî berî jî carekê min çîrokayê xwendibû. Bavkişan û ser jiyana wî jî çîrokayê ya Ristemê Zalkî ye. Lê ji bo hafzaya guhdaran bêjin teze bibe ez dixwazim dîsa jiyana menfarkînî bixwînim û pişre jî çend hed helbestê wî bixwînim. Ev helbestê wî jî dîsa ji antolojiya çîrok helbestên di zindanan de ez ê bixwînim. Rabûna Berîl Gulberojan. Menfarkînî di sala 1975 de li Amedê hatiye cîhanê. Ji dibistana seretayî heta dibistana amedêkariyê li Amedê xwend. Nivîskar di dibistana seretayî de bala xwe dide serwêje û nivîsandinê. Di sala 1993 de ber bi baya azadiyê vedikeve û di sala 1994 de hate girtin û cezayê müebbetê lê hate birîn. Piştî ku ket girtîgehê jî têkiliya xwe ji wêje û nivîsandinê qut nekir. Di girtîgehê de dest bi zanîngeha dîrokê a Stenbolê dike û ji ber derfetên zor û zehmetiyên girtîgehê xwendina xwe betal dike. Nivîskar bi sê zimanê biyanî dizane wekî îngilîzî, erebî û tirkî. Bi van zimanan dixwîne û wergerê dike. Di serî de li girtîgehên wek Konya, Burdur, İzmir Fêyekî, Semsûr, Bolu T, Bolu F, Sêwrek T, Riha Têyekî hat girtin. Helbest, çîrok û cerebeyên wî di kovar û rojnameyan de hatin weşandin. Di pêşbirka Hüseyin Çelebiya 24 de bi helbesta xwe ya bi navê Xeyal bû duyemîn. Berhemên wî xeyalên êşa evînê helbest weşanên jêje Amed 2017, Qaqlîbaz werger çapa sêyemîn jêje Amed 2019, qesîdeya hêviyan helbest weşanxaneya jêje Amed 2021 û sivê û yücayekî werger jêje Amed 2021 belkî tedî berhemên wî yên wekî dinê ji niha derketibe ev yani li gor bêjin dîroka çapkirina vê antolojiyê ku di avirêla yanî di Nîsan 2023 de ev hat çapkirin ev antolojî. Evîn wek welatekî ye. Tu gav bi gav zanibî jî. Kolanên vî bajarî dema te dest bi meşê kir hê di gava yekemîn de tu wenda dibî. Loma gerek rêberek de hebe di van rêyên girtî de. Evîn wek deryayekê ye. Tu çiqa zavjeniyê zanibî bêwateyê divir de. Hê di çepilên ewil de wê milên te bên şikandin. Tu yê nikaribî xwe ji xeniqînê xelas bikî. Loma gerek delaliya te bibe. Giravek di vê deryayê de. Ji bo tu xwe bigihînî wir, evîn wek neynika dil e. Di dilê xwe de wê di çavên wê de xwe dîtîne. Civîk hêvî wê her dem hebe di jiyana me de.
û di dilê me de wê wek civîkek dilpirpitî, wê tim û tim lê bide, an em ê çawa bi serbilindî bijîn di nav van êrişên hovan de. Sêv. Dil êdî wek kevokek bazşikestî, di qefesa sîng de diperbite. Ma wê sêv jî zarokên me bikuşta di vê qirineya 21 de. Li welatê xelkê tovên kulîlkan tên reşandin, li welatê min tovên mirinê. Jan Amet. Dîsa demsala penaberiyê vebû ji bo me di qirideya 21 de û em ketin rê ref bi ref, ne wek refên qulingan, wek civîkên bazşikestî bûn, di nav neçariya xwe de diperpitîn. Di vê rêya dûr û dirêj de tu rawestgeh neman li pêşiya me, ji dêvlakonên xwe me ji asoyên dûr hêvî bar kirin. Her gotineke me wek çiyayê sabalan bilind û wek sîna pîroz bû. Dil diqîre. Bêdengî mirin be jî ziman nelale û dil diqîre. Ez ê çawa karibim bêdeng bimînim li hember bi şirîna te. Jiyan. Ah delal, ma te fêm nekir, mirin rêya herî hêsan e. Di vê rêwîtiya min de min ji bo te jiyaneke giran hilgirt. Ser milê xwe. Belê bi rastî jî mirov dema ku helbestekê dixwîne, helbestê dixwîne ya jî lê guhdar dike, wisa wêneyekî cuda li ber çavê me re tê xêzkirin. Hestekî nepen li ser dilê me re, li ser mejiyê me re bar dike. Wekî deriyekî ku em bêjin bêdawî, helbest wek deriyekî bêdawî ye. Çana wek behrekê ye, tu her tim di navê avjeniyê dike lê belê ew jî bi te wek tiştekî bêdawî tê. Ji xoxta dawiya wê hebe wê ew nepeniya wê jî ji holê rabe, ji ortê rabe. Loma jî divê her tim helbest di jiyana mirovan de cî bigire. Helbest loma divê du guhê zarokan de bê xwendin helbestên Kurdî. Çimkî ew yek ji mîrateya çanda me ye, yek ji mîrateya zimanê me ye, yek ji mîrateya hebûna me ye, yek ji mîrateya berxwedana me ye. Çanda me hebûna me ye, bextewariya me ye, têkoşîn û serhildana me ye. Gotinek Nelson Mandela jî ya derbarê çandê de heye bê çand siberoja civakê ye. Belê siberoja civakê ye, çand her tiştê civakê ye. Loma jî bi taybet divê mirov nehêle ew çand, huner, edebiyat, ziman dibin siyasetê bimîne. Gelek tişt bi rastî jî wexta em lê dinêre dibin siyasetê dimîne. Siyaset wexta ne baş be, wexta ew siyaseta ne siyasetek em bêjin bi rêk û pêk bû demokras wekeviyê ne parêzi bandorek gelek neyînî li ser çand, huner, zimanê civakê ji dikî. Îro li çar aliyên Kurdistanê ji ber ku dijminê me siyaseteke çewt dişopînin û em jî li hemberî wê ya siyaseteke xîn xurttir nameşînin, loma jî bandoreke mezin mixabin
لسر ئەوامە دکیانی سەر زمانی مەژی دکە هونەرا مەژی دکە çanda mejî dike Loma jî divê gelê Kurd tu carî nehêle ku zimanê wan, çanda wan, hunera wan dibin siyasetê bimîne û bihele. Belê guhdarên hêjan îro jî ez hatim dawiya bernameya xwe di vê bernameya dergeha wêjeyê de jî min balkişan ser çanda dengbêjiyê, jiyana eşeşan, helbestên me farqînî ku îro di girtîgehê de yî hîn û tevî hemû şerdên dijwar bi pênûsa xwe têkoşîneke mezin daye û hîn jî dide. Me balkişan ser merselokeke biçûk û her wiha du mamik me dîsa ji guhdarên hêja pirsî. Ez sêvî dikim ku vê carê we bi bersiva wê zanîbû, bi bersiva wê pê derxistiye. Heta demeke dinê, heta bernamak dinê bimîn di xêr û xweşiyê de, bê çand, huner, bê wêje nemîne.